Ji ber encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û kirîna corekî ji mûşekên Rûsyê, biryara sizadana Tirkiyê ji aliyê Encûmena Pîran ya Emrîkî ve derket. Duh roja Çarşemê yazdehê Berçileya 2019 Komîta Karobarên Derve li Encûmena Pîran ya Emrîkî biryara hejmarek sizeyan li ser Tirkiyê di encama operasyona wê ya leşkerî de li ser Rojavayê Kurdistanê û kirîna corê mûşekên S-400 yên Rûsî erê kir. Robert Menendez, sînatorê Demokratî di twîtekî roja Çarşemê got ku kiryarên Tirkiyê di vê sala dawiyê de hemî sînor derbas kirin û zakon ji Tirkiyê re dide xuyanî ku kiryarên wê li Sûriyê nayêne qebûlkirin û kirîna wê ji sîstemên S-400 re bi tu şêweyê lêborîn pêre nayê kirin. Di vê derbarê de ajansa Rûsya Today got ku eger heye Encûmena Pîrên Emrîka bi giştî li projeya zakona sepandina sizeyan li ser Tirkiyê were pêşkêşkirin û hin guhartinan jî têde dirust bikin. Encûmena Nwênerên Emrîka di dawiya meha Oktobera borî de projeya sizadana Tirkiyê erê kiribû û egera cîbecîkirina wê biryarê dê ji rêveberiya Trump were xwestin ku sizeyan li ser kesayetî û aliyên peywendîdar bi operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê ango li Bakurê Sûriyê, taybet Xelûsî Ekar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û Serok Erkanên wê Yaşar Koler û Wezîrê Darayî Bîrat Elibraq û banga xelq bang ya hikûmî bisepîne. Her wiha biryara Emrîkî dê rêveberiya wê pabend bike, rêkarên zakona rûberûbûna dijber û dijminên Emrîka di rêya sizeyan de ku bi KATSA tê naskirin, derheqê Tirkiyê bi encama kirîna S-400 ji Rûsyê cîbecî bike.